Belê bîneran parêzgeha Neynawa bêguman girîngiya xwe ye hem ji aliyê demografî ve hem ji aliyê cografî ve. Helbete dua mezina parêzgeha Iraqê ye bi fira pêkhate ye. Rewşa wê ya tevlîhev e, taybetî jî piştî 2003an. Yek ji wan parêzgehên Iraqê be ku berdewam tevlîhevî tê de hebû. Rewşa wê ya emniyê bi binecîh nebû. Heta mijara xizmetguzariyan 2014 hûn dizanin çi bi serî hat êdî wêran bûye. Heta niha jî bêguman civata parêzgeha Neyna bi vî awayî teamul gel tête kirin. Seydo Çeto ku ew serokê berê civata parêzgeha Neynawa bûye, ji nêzîk ve agehdarî rewşa parêzgeha Neynawa û şêwazê îdarekirina wê ye, niha li Duhokê digel me ye. Kak Seydo dema te baş be. Êdî dibe li piştî 2003an yekem car be civata parêzgeha Neynawa bi vî awayê mueqed dirust bibe. Tu rewşa vê parêzgehê di çarçoveyê siyaseta nava civata parêzgehê de çawa dibînî gelo? Belê ka roja te û hemî bînerê te bi xêr. Li pîşê heyva Remedana pîroz ez li hemû miletê bisilman pîrozî dikim. Înşallah ev heyva xêrê bêt li ser sertanserî cîhanê. Bi rastî hekem berê xwe bidine Encûmenê Parêzgeha Neynewa yekemî destpêka wê ez dibînim Kêş û vekêşê diheyîn, meşakilê diheyîn. Bo nimûne li danîna serokê encûmenê û cîgerê wî û parêzgar û her du cîgerê wî hekin hindek muşkile hebûn jî danîn. Ev her pênc mensebê siyadî hatine danîn. Il mefrûd encûmen vêca bi karê xwe rabûba û yekemîn destpêka encûmenî te'dîla peyr û programî encûmenî yanî nîzam daxil yê encûmenî. Em berê xwe bidine destpêka wan teşkîla lijnekê pêkanîna lijnekê bo te'dîla vî nîzam daxilî. El mefrûd hindek nuqat muhîm bûn bêne te'dîlkirin. Bo nimûne nuqtek ji wan digot Hejmara endamên encûmenê 39 bûn li dewra çarê. Vê carê kêm bûn bûne 29. Ev lazim ev te'dîl bê. Bes hindek xalid dî hebûn bêne te'dîlkirin il weke gotî bo berjewendiya giştî. Bo nimûne il dewra me a berî il dewra çarê lijnê encûmenê parêzgehê 27 lijne bûn. Hekem berê xwe binê ew niha 29 endam in. Serok û cîgerê wî nabine serokê ê licana. Îden 27 lijneyê diheyn me çi muşkile nebûn her endamekî dê bite serokê lijnekê û endamil hindek lijnê dijî ve. Başa bo çî dê teqlîs kin kine 20 lijne û ew lijne jî her ekîd her endamekî encûmen dê bivêt bibiye serokê lijnekê. Heka 20 bin ew 27 in îden hemû nabine serokê encûmena yanî neradiyek peyda kir vê vê nuqtê vê xalê. Ya dîtir lijne jî heyne yanî selahiyatê meclisin înşitara lijna bikin yanî lijna jêk ve bikin û selahiyatê wan heyne lijna demic bikin. Yani bikine nav êk de. Bo nimûne lijnet siha wel biya. Etşên bikine di lijna û etşên bikine lijnek. Lijnet terbiye û ta'lim. Etşên bikine di lijne etşên bikine lijnek. Yani ne şuxlekî gelekê mezin bû bes aya çi armanc ew çi xered ji vê nuqtê hebû 27 lijne dirust Belê belê kay Seydo heta di nava civata parêzgehê de hewl tê tedan siyaseteke taîfî ya pawanxwazî bête bikarîne. Bo nimûne îtar tansîqê hewl dide hind endamên kutla muwehedûn bikire. Yani pêtir heyîmena xwe zêdetir bike di nava civata parêzgehê de. Ev destêwerdanên siyasî tu çawa dibînî gelo? Kak Hekar, hekem berê xwe bidinê pêkhata vî encûmenî 29 endam bûn. Îtar tensîqî û kutela şîî li gel îttîhad li gel her sê kota 12 bûn. Kutela Sinnî 13 bûn. Em wekû Partî Demokratî Kurdistan çar bûn. Êk ji her du kutla nedibû exlebiyel mutleqa 16 heta biryara bidin û encûmen pêk bînin. Em wekû partî çar kes em li gel kê kutlê çûbane dê bûbane exlebiyel mutleqa. Em wekû partî li tifaqê geriyan. Yani me divî tifaqek hebe ew muarada nebe encûmen ji hemî her sê kutela pêk bê da xizmeta xelkê Mûsil û Neynewa bikin bi şêwazekî yasayî bê meşakilî bê yani daynûsandineke yasayî bi hevkarî li gel ye. İtar tensîqî weke te kerem kirî muhawile dikin çend keseke ev çi şiklî. Ij kutela Sinnî bi dest xwe ve bînin bikin bibine exlebiyel mutleqa û çiya bivên bikin. Bi rayê min ev na durist e. Kutela Sinnî û a Kurdî wek Partî Demokratî Kurdistan awt bikin yan bikina dervey îtarê ê xizmeta a a Neynewa. Bo nimûne em her çar meq'edê Partî Demokratî Kurdistan heke me tehalf li gel kî kesî kiriba, li gel kê kutlê niha em kutla êkê bûn. Em bi tenê wekû partî çar meq'ed bûn. Me me diviya meşakil nebên îtar tensîqî îstîhqaqê xwe bibe, kutela Sinnî îstîhqaqê xwe bibe wek partî em îstîhqaqê xwe bibin. Vêca diyar e ew hewl didin û muhawelê dikin bibine exlebiyel mutleqa fî sebîl hem yê bi dest xwe ve bînin yê Dê binê, dê serkeftî bin gelo di vê yekê de? û Partî Demokratî Kurdistan dûr bixin. Bi reyê me heger heger kutelê kutla Sinnî bi tifaq bên û xwe nefirotin hindeka jî ez bihor nakim serbikevin û bibine exlebiyel mutleqa kutla Şîî. Ji ber çi? Daîmen lazim tişt î diyar bê li dîb îlamê wek resmiyat. Her gav her roj wê bijin wela endamek yan di du ji kutela sinî çûn giştine îtar tensîqî bes wek diyarkirin wek îlan ne heta niha îlan nekirîne. Vêca em berê xwe bidinê ev kêş û vekêşa hey yan Yan îtar dê xwe ke exlebiyel mutleqa û sinna û partî îstîb'ad kin û heka sinna û partî bûne muarada şuxle bi rê ve naçe bila min waqî bin. Ya dîtir yan îtarê ez nabijim tenazîlyaka bes wê bi tifaq banî partî ke banî kutela sinnî ke werin ev îstîhqaqê diwejîne û me divê em wek encûmen Bi rê ve bibin da em xizmeta Neynewa û xelkê Neynewa û avadana Neynewa bikin. Dewleta Kay Seydan berfirehtir behsa rewşê bikin. Tu zanî sinûrê parêzgeha Neynewa komeke babet û pirsgirêkên gelekên cidî hene. Bo nimûne rewşa Şingalê heye. Bi sedhezaran xelkê wê deverê heta niha di nava kempan de mane bi sedema rewşa emnî nevegeriyane. Rewşa xizmetguzarî di nava bajarê Mûsil de heye ku rojane em dişopînîn rewşeke wêran e. Kewate di çarçovê van hemû sîraatên nava civata parêzgehê Ku weke dezgehê çavdêrîkirina rewşê ye. Henî tu paşeroja vê parêzgehê çawa dibînî gelo? Tu nabînî dê pirsgirêk kûrtir bin, xerabtir bin? Ekîd Kak Hekar, heke em berê xwe bidinê ev hikûmeta nû çi parêzgar cîha tenfîzî û çi encûmen cîha teşrîî. Lazim wisa li pêş çavê xwe dayînin xizmeta a Neynewa bê firq û cidayî bikin. Çi wek senterê Mûsil û çi dorûbera Mesîh û dî yekên îdarî ser astê parêzgeha Neynewa heyna, parêzgeha Neynewa duwemîn meztirîn parêzgeha ser astê Iraqê. Yanî ne bes îhtîmada xwe bigine ser senterê Mûsil, ew yekên îdarî dorûbera jî hemî tabiê muhafazat Neynewayê ne. Bo nimûne te îşare pî da jî, Me muşkileka li devera Sehel Neynewa heye, Mewal Şingal heye. Şingal jî ew rêkeftina li heyva deh 2020 hatiye pêk înan nêvbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdayê. Ew rêkeftin jî hikûmetê rast e dest pê kiriye. Bo nimûne ev 1500 şirtiyê hatine teyînkirin nuqteke ji Babetê emnî yê wê rêkeftinê, wê îtîfaqiyê. Yanî bila min di waqeî bin, li dîv yasa û li dîv distorî Şingal, Şingal deverek ji wan ê dijin deverê El-Menatiq El-Mutenaze Aleyha. Ew ew nîza nêbîna kê û kê ye? Nêbîna Hikûmeta Herêma Kurdistan û nêbûna Hikûmeta Bexdayê li dîv madda 140 e destûrî. Hindekê bijîn madda 140 miriye yan nemaye. Bira Madek ji distorî bijê ev distor dê ête cêbecekirin heta rojekê distor neyte tedîlkirin ya îlxakirin û distorekî nû tête cêbecêkirin. Bija bila em xwe nexapîn ev qanûn e û ev distor e bes heke qanûn û distor nebê mixabin hikûmeta îtîhadî li Bexdayê heta niha miqesir e yanî bi şêwekî giştî muhafiza neynewa û bi şêwekî taybet wek Sehel neynewa wek Şingal el eqel Wextê ev rêkeftin hatiye îmzakirin navbîna hikûmeta Herêmê û hikûmeta Bexdayê bi îşrafa UN'ê ev eva ji 2020 dev çar sal lazim hatba cêbecêkirin. Yanî wextê hikûmeta a Bexdayê na cidî bê li çareserkirina a hindek babeta dê ev karê wê bêt. Bo nimûne me kitek me yek. Baregay bedîl yê yekên îdarî û qaymeqaym û mudirnehya nemayne ma eda Şingal û Qêrewan. Ew jî ji ber çi? Heta nuha 75 ji sedê xelkê Şingal el 15 kempa û dor û berê di kempayê li devera Dihokê ji ber hindê qaymeqaymê li nahya feydê dewama xwe dika. Yanî heke ev rêkeftin hate cêbecêkirin, îdare zivirî û xelkek zivirî, hikûmetê mecbûr bê mecbûr bê çi avadan bike Şingal û emniyetê peyda bike û xelk dê ne bi qesrî ne bi xurtî xelkê zivirê. Belê. Belê ka Seydû diyê ve rewşa sinûrê parêzgehe tu zanî cî kî rewşeke tevlî ve em ê şûnda bişopînî bizandîn wê derencam çi bin gelo bi taybetî îdara nû. Birêz Seydû Çeto Serokê Berê Civata Parêzgeha Neynewa li Dihokê digel me bû. Gelek spas.